dibe ku hûn hîn jî di ferqa wê de nebin. Lê Kurd vediqetin. Hem di dil de hem jî di meşî de ji dewletê vediqetin. Ji ber êşên mezinên ku dijîn ji dewleta Tirk ji Tirkiyeyê dûr dikevin Kurd. Piştî ku min merasîma cenazeyê Tahîr Elçî li Amedê dît, piştre min bi hevokên li jêr dest bi nivîsa xwe kiribû. Tiştê ku li dawiyê bêgotin ez di serî de bibêjim. Haya wê jî jê tune ye. Bi êşên ku hûn li ser vana xan didin jîn, her roja ku diçe hûn vî welatî zêdetir perçe dikin. Belê, bi salanek ku haya we jê nîne. Lê di bin navê têkoşîna bi terorê re û eniyên neya ravakirin. Hûn dijminahiyê ku sa dikin ku êdî hûn Tirkiyeyê perçe dikin. Îro jî êş û jan her ku diçe kûrtir dibin. Xwîn û rondikên çavan ranawestin. Ma hûn dizanin ka bebeka heştê û nehroj jî Mîray û kalê wê çawa xatir ji jiyanê xwest. Celal Başlangıç ji Amedê nivîsan ew nûçeya bi êş û jan. Sekvanan bebeka Semehî Mîray gule baran kiriye û piştre kalê wê Ramazan înçe yê bi ala spî dixwest, zarokê bibe nexweşxaneyê jî ji aliyê wesayeta Zirxîfê hatiye gule baran kirin. Wî jî jiyana xweş dest daye. Aqilê dewleta Tirkiye despotîk ku qet naguhere veqetîna Kurdan a ji Tirkiyeyê her ku diçe kûrtir dike û pêvajoya qutbûna lezgîntir dike. Binivîsîn aliyekê. Ne mümkün e ku veqetîna Kurdan a di dil û meşî de pêktî. Bi tank û topan bê rawestandin. Heta îro we nikarî rawestînin. We bi îdaya cudaxwaziya avêtin zindana. We parlamenter avêtin hundir. We partiyên wan ên siyasî girtin. Lê tiştek neguherî û bi kêrî tiştekî nehat. Ji destpêka komarê heta îro di destê we de çov û hûn di serê Kurdan in. Lê dîsa fey te nekir. Her roja ku diçe daxwaza Kurdana mapan zêdetir û xurtir dibe. Mixabin, na Tirkiye ji aliyê zihniyeta Sultanê qesrê yê ku dibêje pirsgirêka Kurd tuneyê ve tê rêvebirin. Goya xwe ji daxwazên Kurdan re digire. Ew mejiyê qesrê veqetîna Kurdan kûr dike. Li hemberî daxwaza zimanê dayîkê dibêje na. Li hemberî daxwaza xwerêveberiyê dibêje na. Li hemberî daxwaza aştiyê dibêje na û şer dike. Çareserî ne şer e. Divê vegerin masê êdî bes e ev êş û şan.